Dem baş temaşevanên hevpeyvîna Arkê, ez Rêzan Osman ez ê xelegek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me ya vê carê jî çareseriya siyasî li Sûriyê di dema niha de çi astî de ye? Taybetî piştî va guhertinên dawiyê ta kongreyê Asîtana ku 28 û 29 mehê li li Asîtana hat lidarxistin. Her wisa komkara kongira G20 ku 20 welatên zilhêzê dinyayê yên di aliyê pîşesazî û aliyên bazirganî de li bajarê Buenos Aires li Argentînê kom bûn. Her wisa îro yan wê siba bi dema Washingtonê dike sê mehê wê de Small Groupa derbarê Komîta Destûrî ya Sûriyê wê bicivin. Em ê van pirsyaran û çend pirsyar û mijarê din di mêvanê xwe Mamosta Ebdulbasit Hemo em cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê re gotûbêj bikin. Mamosta dem baş. Dem baş. Mamosta dema niha de çareseriya siyasî li Sûriyê kî ve diçe û li çi astî de ye? Pêşî de rêz û silav ji bo te û temaşevanê hêja û ji bo ARK. Bi rastî evana heşt sal in krîza Sûrî wek krîza şerê cîhanê yekê û diduwa dom kir. Heta niha ti çareseriya siyasî jêr nehatiye danîn. Ji ber ku ev neçareseriya siyasî bêhtirê wê ji ber ku rewşa Sûrî ya cografî, jeopolîtîkiya wê gelekî hesas û tenik e. Ji ber vê yekê heta niha nakokiyên dewletên herêmî, dewletên navdewletî tersî hev tên û evana jî bi rastî her yekê dixwaze çareseriya krîza Sûrî li gorî xwe bimeşêne. Ji ber vê yekê heta niha berjewendiyên va dewleta tersî hev tên û hinek li hev dikin lê heta niha qedera xelkê Sûrî windayî ye, tê kuştin, tên talankirin di navbera berjewendiyên va dewleta. Bi rastî ya herî giring ez dikarim bêjim Berjewendiyên dewletên herêmî navdewletî beriya berjewendiyê xelkê Sûrî û pêkhatiyê Sûrî tevayî li pêş e. Ji ber vê yekê heta niha va dewletê mezin ê ku biryara dinyayê dimeşê bi taybet jî Rojhilata Navîn, Rûsya û Amerîka beriya her kesî ku ser nexşa Sûrî heta niha netigihane armanca û ti rêkeftinên ku heta ku bandorê di tifaq û çareseriya siyasî ji bo ku dawî krîza Sûriya de. Belê mamosta encamên asîtana dawiyê Çi bûn, çi bandora wê li ser çareseriya siyasî heye li Sûriyê de? Tu hûn dizanin yanî ev astana civînên dewrî ne çê dibin navbera sê dewletên garantor in, Rûsya û Îran û Tirkiye ye. Hinek tişta li hev dikin, hinek tişta jî li hev nakin. Lê wek hêvî, wek armancê Şoreşa Sûrî û taybet xelkên çavdêr bi rastî tifaqatê Astana hinekî wek berê man. Yanî ew bêhtir xeleka herî giring mesela Idlibê bû û çareseriyeke ji bonî destûrê. Lê heta niha ew tişt li hev nekirin ji ber ku Rûsya di navbera berjewendiyê xwe û Amerîka, Tirkiye û Îranê de li ser Astana bi rastî negihane ti armancê. Ji ber ku îro wek we hat diyarkirin di ragihandinê de, Serokê Tirkiye dixwaze civîneke dî taybet ji bo Idlibê darxê, ji bo garantiyekê bike ji ber ku heta niha şerekî berbiçav yanî bêhna şer li heker hat û tiştekî encamên siyasî pêş ve neçûn, çareseriya siyasî bi rastî wê metirsiyeke mezin çareserî wê şerekî eskerî leşkerî hebe, bi taybet jî Idlib û mimkin herê rojhilatî Ferat û ev jî krîza Sûrî wê ber bi çareseriyeke mestir yanî leşkerî bê wek çawa hemû jî tekez dikin. Çareseriya siyasî ew e ya rast lê heta niha bêhna leşkerî bêhtir tê ser masê û tê xuyakirin. Ino heker hat û tifaqatê Idlib ya heş wek çawa James Jeffrey bi nav kir, ser nekeve û ew tifaq jî xuya ye li Astana wek berê ma lê heta niha metirsîn û şer çêdibe wek çawa li Cercernas çêbû wek êrîşên rejîma Îranê û rejîma Beşar Esed dike ser Idlib hinek metirsî heye ku şerê Idlibê geş bibe û hingî jî bandora şerê Idlibê wê gelekî mezin be li bakurê Sûriyeyê. Baş e mamosta bandora vê asîtanayê çi li ser çareseriya siyasî heye ya danûstandinên Cinêfê? Astana jî tu zanê Kongreyê Astana û Sûçî ew 12 xal hebûn yek ji wan meselê çareseriyeke siyasî bê danîn, destûrî bê danîn lê ew destûrî di bin sîwana Yekîtiya Netewa û Cinêv de bê lê heta niha rejîma Beşar Esed xwe nadê ber û Îran jî naxwaze çareseriya siyasî. Li bir sîwana Cinêvê. Ev her sê dewlet bêhtir ne wek hev difikirin lê bêhtir Rûsya û Îran û hinekî nêvî bi nêvî Tirkiye dixwazin çareserî mesarê Astana bixin wek mesarekî, wek prosek siyasî. Ew bi xwe ne ji bo meselek siyasî hat, ji bo çareseriyeke eskerî bû lê dixwazin çareseriya Sûrî di hundirê çarçewa Astana di hundirê Sûriyeyê di hundirê Sûriyeyê de bê ne di hundirê bin sîwana Yekîtiya Netewe biryara Cinêv Biryara 2254 ya ku Yekîtiya Netewa tekez dike û çareserê ser bin îşrafa Yekîtiya Netewa de be. Baş e mamosta, Asîtana hat lidarxistin di di heman demê de rejîma Esed rojhelatê Idlibê komkujî tê de encam da û mecazir tê de kirin. Çi mana wê yekê ye? Ev ev tê diyarkirin eno tifaqatê Idlibê ne tifaqatê rêkeftinekî dirust in. Tevlû gavin hatine avêtin ji bo ew herêmeke bê çekdar çêbê. Lê ev êrîşên ku dibin rejîma Beşar Esed û Îran dixwaze şerek çêbibê. Lê Tirkiye naxwaze şer çêbê. Lê Rûsya jî di navbera Îran û rejîmê û Tirkiyeyê de dixwaze Idlibê vegerêne nav nav hêza Sûriyeyê. Nav hêza bin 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 desthilatdariya rejîma Beşar Esed ê Tirkiye jî stratejîk e ji bo wê, ji bo ji bo opozisyonê jî, ji bo Tirkiye jî ev hemû di vir de gelek nakokî hene û Rûsya jî têkiliyên aborî bi Tirkiye re gelekî xurt bûn. Civînên navbera her du serokên Rûsya û Tirkiyeyê li hev kirin. Bi taybet jî meselê tifaqatê Gazê îro ku li hev kirina Tirkiye û Rûsya û hinek jî ew mihetatê newewî hene ê çîkî di navbera we de aborî gelekî mezin hene. Wek tê têbînîkirin mamosta aliyên leşkerî de rejîma Esed hêdî hêdî herêmên Sûriyê bi tevahî kontrol dikin, navçeyên Sûriyê dest xwe veyêne wek tu bêjî asîtana li gorî rejîma Esed diçe. Ev nayê wê wateyê ku dema bê de Cinêv jî li gorî nerînên rejîma Esed û şanda wê biçe? Na, ew rejîma Beşar Esed ne bin kontrolayê de ye. Yanî serê sedî 40 50 ji xaka Sûrî di bin destê Amerîka û Tirkiye û opozisyonê de ye. Heger başûr hinekî ji destê opozisyonê derket lê heta niha rejîma Beşar Esed ne li bandora li hemû dera Lê plana îro dimeşê ne rejîma Beşar Esed meşê. Yanî berjewendiya Rûsya û Amerîka heker hat û li hev kirin, bawer im neqşa Sûrî wê bê çareserê. Lê heta niha nakokî navbera Rûsya û Amerîka çênebûne. Ew plana Amerîka û Rûs derbarê Sûrî de dimeşîne çi plan e? Plana Rûsya dixwaze eno bakurê Sûriyeyê jî û Şam û Sûriye bi tevayî ji ber ku îro dîrokî ve Amerîka Rûsya bin têkiliyên aborî û leşkerî di navbera Rûsya û Sûriyeyê de hene. Îran jî rola wê giring e di hundirê Sûriyeyê de. Yanî Rûsya nikare bi dawî dawî ji Îranê re bê ji ber ku têkiliyên Îranê di Sûriyeyê de xurt bûne. Lê Amerîka jî wek stratejîka navbera Rojhilata Navîn û guhertina neqşa wê û bi taybet derbaskirina Efxanistan heta bi Iraqê Sûriye ne mumkin e Tirkiye, Amerîka, Rûs, Sûriye û rewşa wê ya jeopolotîkî ya giring ji Rûsa û Îrana û Tirka re bihêle. Ji ber ku heker hat di vir de projeya Amerîkî ya aborî têk ve diçe û bi taybet jî Mesela hatina Sînê li Rojhilata Navîn evana Împeratoriya Emrîkî hinekî lewaz û qels bibe di Rojhilata ê ku lewaz bibe di hundirê Rojhilata Navîn de hinekî wê bandora wê li seraserê cîhanê kêm be. Ji ber yekê Amerîka hewldanê wê ne mumkin e dev ji Sûriye û Iraqê berdê li gorî berjewendiya Rûsya û hûn dizanin nêkêzîbûna Rûsya û Sînê, nêzîkbûna Rûsya û Îran li hemberî Amerîka û bi taybet jî ew şerê îro Nakokiyên li Ukrayna çêbû û Ewropa nerazî bû. Yanî îro Amerîka û Ewropa jî hinek cihan ne wek hev difikirin. Ji ber vê yekê jî lûtkaya bîstî hinekî gelek dîtinên hev kirin. Lê heta niha jî ew tiştê fermî derneketin. Lê civata Arjentînê li Buenos Aires gelek dîtin hatin danîn û ew jî bi taybet xalekî herî giring e, muhim e yanî. Ew kongira G20 ya li Buenos Airesa Arjentînê çi bandora wê li ser pirsa Sûrî heye? Yanî hûn dizanin ew kongira her dem çêdibe kesên 20 dewletên zilhêz û aboriya wê di cîhanê de xwedî bandor in. Gelek dîtin hatin dî yanî navbera. Putin û Merkel de ji bo rolekê lijna destûrî dar bixin. Macron li gel Rûsa de problema Kîevê bû. Hinekî ew meselê Siûdiyê û Xaşiqcî bandora wê di navbera Siûdiyê û Tirkiyeyê de û maestroyê wê Amerîka naxwaze ew nakokî mezin bibin wek kertekê tê bikarkirin û Rûsya jî nêzîkî Siûdiyê dibe. Ev hemû bi hev re yanî tifaqatê aborî û tîcarî li hev dikin, bêguman siyaset li gorî wê tê meşandin. Ew dewlet jî piştî ku weke lûtkeyekê li hev didin lê bi seranserî li her yekê bi tevna xwe jî başqa tiştê hevbeş bi hev re dikin û tifaqatê xwe bi hev re dikin. Baş e mamosta, eger em bêjin li wir li G20 de welatên zilhêz mîna Amerîka û Rûsa amade dibine, gelo meselê Xaşiqcî di wê di wê dê de wê çi bandorê li ser pirsa Sûrî bi giştî bike? Helbet yanî Siûdî Heyet Tefawud yanî Komîte Danûstandinê ew bin sîwana Riyad li wir wî bajarê Riyadê çêdibe û hemû hêlên opozisyonê û îtîlaf li Tirkiyeyê ye. Nakokiyên îro xurt bibin bêguman beriya her kesî wê bandorê li opozisyona Sûrî tevayî bike. Tirkiye jî nêzîkbûn û danûstandin bi Amerîka re dibe û ne mumkin e Amerîka bê Tirkiye karibe çareseriya siyasî li Sûriye de ji ber ku cografya Tirkiyeyê bi Sûriyeyê gelekî giring e ne wek cografya Îran bi Sûriye yan jî dewleteke dîtir. Siûdî jî welatekî gelekî giring û aborî ye di small group de ye. Di vir de ev bûye doza Qaşiqcî bûye dozeke navdewletî yanî heta reîsê Fransa behs kir gelek dewletên dî behs dikin. Ê wek kertekê tê behskirin û ev jî heta ji Amerîka tê ku wê hinekê bi awakî dî çareser bike lê heger hat û li hev nekirin Bêguman wê gelekî bandorê li ser çareseriya siyasî bike ji ber ku Tirkiye jî hinek ecendeyê wê û gelek daxwaziyê wê ji Amerîka hene li bakurê Sûriyeyê û ji ber vê yekê jî fişara dike da ku Siûdiyê heker hat û çîroka Xaşiqcî divê mesela Siûdiyê jî ber pêk bê û danûstandinê Siûdiye û Îmarat jî di hêza navdewletî de ye li bakurê Sûriyeyê rola wan jî heye di warê aborî de ev hemû bi hev re Gelekî girêdayî ne bi hev re yanî weke kerta bi hev re kar kirin her yekê ji bo berjewendiyê xwe û dewletê xwe. Mamosta deng ne bilav bûn li ser meselê Xaşiqcî ew deng ne di ragihandinên de bilav bûn. Dibêjine eger heye pirsa kurdî li Kurdistana Sûriyê bibe qurbaniya pirsa Xaşiqcî. Ev vê çawa te dixwîne vê meselê? Ew weke Cerîdet Haaretz Îsraîliyê behs kir hinekî û dibêjin yanî ew nakokiyê di navbera Siûdî û Tirkiye û Rûs Amerîka de gur bibin wê Rûsya û Îran fêde bike. Ev vana hinekî çiqasî Siûdiyê û dewletên Ereb û Tirkiye û Amerîka li hev bikin ji ber ku dîtinek heye rolek dileyîzin Ino ev small group ya ku civîna dike li niha li pêşerojê di sihê siyê mehê li Amerîka dîsa civatê dike. Ino Tirkiye û Rûsya jî tevî vê small group bin de ji bo destûra Sûrî û neqşa Sûrî û çareseriya siyarî pê bê Îran. Ev wek stratejîk e ji bo Amerîka. Lê heker hat û ev nakokî gur bûn û nêzîkbayî nebûn bêguman bêhtir wê Rûsya û bêhtir jî Îran wê li gorî rola we xurtir bê. Amerîka hewldanekê digot wek dostekî xwe yê stratejîk Tirkiye weke di herfa NATO de û yek jî aliyê dî jî Siûdiya Erebî wek aborî weke weke hêza wê ya wek dostê wê yê lezim evana dixwazin nêzîk bikin da ji bonî rola Îranê di bi taybet Sûriyeyê de û di Iraqê de jî kêm bibe û projeya Amerîkî hinekî bi cedî ye ji bonî çareseriya siyasî ya Sûriye û Iraqê bi hev re yanî. Ji ber vê yekê Amerîka jî dizane bê Tirkiye ne mumkin e çareserî wek wê bibe û Amerîka Tirkiye jî gelek danûstandinê xwe bi Îranê re xurt in, bi Rûsya re xurt in. Ew jî laibekî akterekî mezin e di çi Astana de çi jî di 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 meseleyê opozisyonê de û bi taybet jî cografya wê ya stratejîk bakurê Sûriyeyê de û herêma Sûriyeyê de ev hemû îro xwedî rol e di neqşa û çareseriya pêşeroja Sûriyeyê de. Ne mumkin e çareseriyeke siyasî bê gorî ecendeyê Tirkiyeyê jî bê derxistin. Ev ne Amerîka jî zanî û Rûsya jî zanî. Ji ber vê yekê jî Tirkiye dixwaze danûstandinê xwe çi bi Rûsya re xurt dike û çi bi Amerîka re û hinekî siyaset her yekê li gorî berjewendiyê xwe dimeşe û Amerîka, Tirkiye, Rûsya jî berjewendiyê xwe yê aborî danûstandinê xwe xurttir dike. Di navbera Rûsya û Tirkiye de û nakokiyê ku. Di navbera Tirkiye û Ewropa de jî hinekî hebû û vê tariyê hinek danûstandinê ferehtir bûbûn û îro ev neqşa Sûrî hemû her yekê eleqedar in û rola Ewropa jî hinekî heta niha gelekî ne xwedî dîrekt e di hundirê Sûriye lê bê em Ewropa jî ne mimkin e çareseriya siyasî di hundirê Sûriyeyê de bê û bi taybet jî mesela Îsraîl. Baş e mamosta, eger hat û Emerîka û Tirka û Siûdiyê li hev kir li ser meselê Xaşiqcî. Wê çi bandora wê li ser pirsa kurdî li Kurdistana Sûriyê bike? Helbet me wek min got yan îro hewldan hene ji bonî dewletên small group ev niha gor Washington CMH li dîsa civînê li dar dixin. Hewldanê Rûsya û hewldanê Fransa û Almanya hebûn. Bêhtir ku Rûsya û Tirkiye bêne wê civatê de ji bonî çareseriya siyasî li Sîwana Cinêvê biryara 2254 bê mesarê Astana û bê rola Îranê. Lê ewana çiqasî zemîna îcabî çêbe wisa çareseriya siyasî li hev dike û her yekê jî tu zanê ecendeyê wê hene. Elbet heker nakokî zêde bûn bêguman wê miletê Sûrî qelenê wê dibe û îro meleba Sûrî meydana Sûrî bûa meleba ecendeyê dewletên herêmî û çi navdewletî yanî îro qedera xelkê Sûrî ne rejîm ne xelkê Sûrî ne ewayê biryara siyasî dimeşîne ne jî qedera Sûrî dimeşîne. Mamosta li vê civîna Small Group ya ku bê biryara siba li Washington bê lidarxistin wê çi bê behskin di vê derbarê komîta destûrê de? Tu zanîn yanî ev demeke dirêj e hewldan dibin ji bo nî lijna destûrî derxin. Dîmistora li Astana jî wek çavdêr hazir bû. Guhertina dîmistora jî dawiya vê mehê tê yanî sersalê. Dirêj kirin jê re mehekê ji bo nî destûra heta ne hewldan dike bi ser nexistiye. Lê ev civata li Washingtonê helbet ji bo nî ew karibin ecendeyê xwe bibin û hevalbendê xwe geş bikin da ji bo nî bandorê li Sûriye bikin û bi lez Amerîka dixwazin û welatê Ewropa jî bi taybet îro ew civîna Putin û Merkel jî li Buenos Aires li hev rûniştin dawa kirin ku divê komîteya destûrî çêbibe Helbet goxtê komîda destûrî bê ragihandin û dest pê bike, wê çareseriya siyasî nû ke prosa wê dest pê bê li hundirê Sûriye. Lê bêguman ev jî wek Amerîka û hulefayê wê dixwazin nû çareseriya siyasî di hundirê Sûriye li gor şert û mercê Amerîka û dewletên hevlabendê wê bin û di bin sîwana Cinêvê rê li pêşiya Rûsya û Tirkiye û Îranê bigirin da ji bonî Mesarê Astana bê mesarekî siyasî bibe ew mesarê proseke leşkerî bû ji ber ku tifaqatê wê piştî şerê Helebê li hev kirin û ew prose berdewam kir. Ev helbet bi encamê derketina wê civatê wê hinekî rewş bêhtir zelal bibe û bi taybet jî meselê Idlibê jî serokê Emerî Tirkiyeyê xwestiye ji Putin civîneke dî de dar bixe li ji bonî xatirê Idlibê. Evane her du melefê esasî ne. Çira heta niha Komîta destûrî nehatiye avakirin. Ne min got yanî Emerê ew bêriya wê her yekê 50 kesên îro dêmistora dixwest wek kesên civaka sivîl bin, kesê pîrek bin, kesê eşe, kesê netew û olî bin. Evane her pênciyê ku Yekîtiya Netewa wa dest nîşan bike, dewleta Sûrî rejîma Beşar Esed qebûl nekir û hinekî fişarê Rûsya ne xurt bûn li ser rejîma û Îran jî ne razî bû. Dîtin rejîma Beşar Esed dizanê dema ku prosa siyasî dest pê bû bin Cinêvê, rov rov wê emrê rejîma Beşar Esed nemînê. Ber yekê hewldana dike ew komîta destûrî li dar nekeve da ji bonî rewşa Sûrî dest rejîma Beşar Esed û evana jî helbet dawiya wê jî divê ev çareserî bê danîn û fişar tên kirin. Lê ez bawer im nêzîk de bi piştî civîna Small Group wê hinek bi encama derkeve û wê fişar bibin da ji bo komîta destûrî bê ragihandin û prosa siyasî danûstandin dest pê bikin da ji bo çareserkê heker hat û Şerek li Idlib dernexist lê Îran jî dixwaze îro kaxeza li hev bixe ji ber ku çav îro li ser Îranê geş dibin û naxwaze îro Îran prosa wê di hundirê Iraqê de lewaz be dixwaze şerekî dî geş bibin û ev gera şerê ku li Idlibê bêguman wê gelek kaxez û gelek tişta li hev bixe hev di ve meha vê de tawiya vê salê de heger hat û komîta destûrî darneket mumkin e gelek Şer û mumkin e civîneke heker nehat û nehate danî ji bo Idlibê. Helbet wê Beşar Esed û rejîma Îranê bixwaze şerekî li Idlib bike û heker şerê jî li Idlib bike wê bandora wê seranserî bakurê Sûriyeyê û prosa siyasî û komîteya destûrî tevayî bibe. Mamosta wek ku tu dibîne û diyar e her. civîneke siyasî yan kongreyeke de siyasî derbarê Sûriyê çêbibe, Rejîma Esed hewl dide astengiya pêşî çêke. Lê bi lez diçe Asîtana. Gelo ev nayê wateyê rejîm naxwaze pirsa siyasî bê çareserkirin li Cinêfê û dewletên zulhêz vê tiştê nizanin? Belê çawa yanî evana me got yan rejîma Beşar Esed ne awa ê ku laib û akter e yanî îro ew Îran û Rûsya bi taybet e yanî lê rejîma Beşar Esed di navbera du aliya de çê û tê car cara di navbera Rûsya û navbera Îran û berjewendiyê her du dewleta jî ne heta dawî Rûsya û Îran gelek tişta li hev in lê bêhtir her yekê alava bi kar tênê. Helbet rejîma Beşar Esed dixwaze heşt sal e ji krîza Sûrî naxwaze çareserî lê ez bawer im îrada dewlî nebû. Ev krîza Sûrî krîzeke navdewletî bû yanî yanî li gorî berjewendiyê va dewletê wek min çawa amaje pê kir dewletên her kesek berjewendiyê xwe dimeze îro cografiya Sûrî hesas û giring e yanî çi ji Tirka re çi ji Îsraîl re çi ji Urdun re çi ji Kurda re bi taybet û Rewşa Iraqê Sûriyeyê jî bi hev re yanî ev hemû îro neqşa Sûrî tê parvekirin, îro menatiq nifûz hene. Ê çareseriya siyasî jî bê Beşar Esed ne mumkin e Rûsya û Îran jî bixwazê bê Beşar Esed ji ber ku ew jî ecindê xwe di hundirê Sûriye de bi mana Beşar Esed dikin. Her yekê li gorî xwe neqşe lê dawî heker hat û Biryara siyasî ro Moskow Washington li hev kir, bê guman her kesek wê fişara li ser hevalbendê xwe bike û çareseriyeke siyasî ji Sûriya re bê danîn. Heta niha nakokiyên navbera Rûsya Amerîka de bi dawî nehatine û bi dawî jî wek me got yanî bê guman bandora Îsraîl herî giring e ji pêşeroja Sûriya re. Baş e mamoste, diyar e rejîma Esed dixwaze temenê krîzê dirêj bike, krîza Sûriyeyê. Lê çi li pêşiya civaka navdewletî ye? Çima civaka navdewletî hewl nade çareseriyeke bilez piştî va heft salê derbas bû ji pirsa Sûriyê re bibîne? Yanî hêj pirsa Sûrî negiştiye wê astiyê ku civaka navdewletî çareseriyek jê re bibîne? Heta niha negihane ti lê danûstandin guftugo dibin, biryara dewlî nehatiye danî. Yanî Ewropa rast e xwedî rol e û di warê îxasê de û alîkariya madî û ji bonî civaka sivîl lê heta niha biryara siyasî ne Ewropa dimeşêne. Îro Amerîka ye û Rûsya ye. Heker hat û vana astana zeîf kir, Rûsya karê zeîf kê. Karê dev jê bere û Amerîka jî heke hevalbendê xwe û nêzîkbûnê çêke wê karibe ferz bike ji bo dîçerê. Heta niha wek me got berjewendiyê va dewleta nehatiye bi dawî ku çareseriya siyasî ji xelkê Sûrî vekin û hemû jî beriya her kesî berjewendiyê we berbiçav in beriya berjewendiyê xelkê Sûrî û ro bi ro berê Sûriyeyê heta niha ber bi menatiq nifûz re dibe û heta niha çareseriya siyasî şeklê Sûriya bê Rengê Sûriya bê çawa ye? Her kesek dixwaze li gorî pîvan, li gorî kirasê xwe, li gorî berjewendiyê xwe neqşa Sûrî bimeşîne. Paşa mamosta di dema niha de çi li pêşiya Sûriyê ye? Çi li pêşiya pirsa Sûrî bi giştî û çareseriya siyasî bi taybetî ye? Bi rastî yanî heker hat û şerek li Idlibê bû bi rastî yanî sînaryo pir in yanî her yekê li gorî xwe dimeyzêne. Neqşa Sûrî parçe dibe, neqsa Sûrî belawela dibe Mumkin e yanî îro xarîta cografî di hundirê Rojhilata Navîn û Iraq û Sûriye bi hev re tê guhertin. Heker hat îro ne ji ber xwe ve hatiye ew îro ew nakokî li Libnanê geş dibin. Îsraîl xwedî roleke esasî ye ji bo neqşa Sûrî. Lê projeyê bin masê yanî gelek in. Mumkin e belavekirina Sûriye ev jî di nav kesên xwedî qerarê de bakurê Sûriyeyê tevayî bibe. Tevayî Tirkiye bê û qib beşek ji Sûriye tevayî Urdun bê û hinek Durzî û nêzîkî hev in û beşê Iraqê Sahra Awê û alê Tudmurê tevlî Felûce û û mentiqê Sunî bê. Îro mumkin e xarîta Sûrî û Iraqê çareserî bi hev re yanî em nema karin bêjin yanî çareseriya Sûrî bi tena xwe bê Iraqê yan jî bê herêmê tevayî hemû bi hev re îro biryara dewlî ew kesê proja siyasî Rojhilata Navîn dimeşênê. Yanî ne ji ber xwe ve hatiye ew şer û nakokiyên îro gur dibin, sîraatê dibin. Îro xwedî qerara dewlî bi rastî ew in ê ku karin dawî li gorî berjewendiyê xwe nexşa Sûrî li hev par bikin û her yekê jî do hewl dide. Îran jî laibek e û Tirkiye jî laibek e lê îslamiya şîî û sunnî jî car cara tersî hev in û car cara nê. Lê evana jî metirsiyê li ser berjewendiya Ewropa û Amerîka dike û helbet Rûsya jî. Lê vêca ew neqşa Sûrî heker hat û belawela bû, bêguman wê Rojhilata Navîn nûn ava kin û mumkin e wek dema tîrê. Şanda Amerîkî got Fewda el-Xelaqa yanî Kondalîza Rays ne ji ber xwe ve hatiye ew şerê 11 Septemberê û ev hemû ji bonî fewda kir pêşiya aborî û heymena Sînî ya ku bo quwa herî mezin ji bonî Rojhilata Navîn û tehdîda herî mezin aborî ji Amerîka re dike û Amerîka hewldanê dike Rojhilata Navîn bi hemû hewldanê xwe li gorî berjewendiyê xwe ava bike da ji bonî rê pêşiya Sînî û pêşî dewletên weke Îran ya dewletên nukleorî dest wiha de heye evana tehdîda berjewendiyê Îsraîl û mentiqê dike ji ber vê yekê ne mumkin e wilo ev dewletê mezin karibin saha Sûrî ji tena xwe re bibin bê Amerîka, bê Îsraîl, bê Ewropa. Mamosta Ebdulbasit Hemo cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî gelek spas ji bo te tu beşdarê hevpeyvîna me hevpeyvîna Arkê bûyî. Gelek spas. Temaşevanê hêja em gihiştin dawiya bernama xwe heta xelegek dî bimînin xweşiyê de. Gelek spas.